Di roja yekê îlonê de ku roja aştiya cîhanî ye, serokên partiyên siyasî yên Tirkiye peyamên aştiyê belav dikin. Lê heman demê li gorî beşeke zêde ya opozisyonê, keşûhewayê siyasî yê Tirkiye niha rêna da ku behsa aştiyê bi ciddî bêkirin. Li gorî partiyên opozisyonê ji bo aştiyê û çareseriya Pirsa Kurdî pêwîstî bi guhertina desthilatê heye. AK Parti, MHP, Vatan Partisi... اتفاقا AK Parti MHP û Partiya Watan di derbarê pirsên heyî de di derbarê kêşeyên li rojhilata navîn çi caran projeyeke însanî ya çareseriyê nabe. Wan çi caran fikra hembêzkirina xelkê nebûye. Bereva jîveyekê desthilatên niha xwe bi aloziyan ser pêyan digire. Loma jî MHP kiriye şerîkê xwe. Di dema prosê aştî û çareseriyê de siyasetmedarekî Xwedî Rol di nav HDP de Ayhan Bilgen bû ku niha ji HDP cuda bûye û partiyeke nû damezrandiye. Li gorî Ayhan Bilgen jî proseya aştî û çareseriyê tenê danûstandineke di navbera dû partiyan de bû aliyên dinyên civakê û parlamentoyê tewlî proseyê nehatine kirin, loma jî prose bi serkeftî nebû. Demokratikleşme konusu Mijara demokrasiyê pêwendî bi her kesî re heye. Eger em behsa çareseriyê dikin, pêwîst e di nav Kurdan de ne tenê aliyek lêbelê hemû aliyên cuda xwedî gotin bin. Di heman demê de hemû aliyên Tirkan jî bêne ser hêlê û bêne qanekirin. Pêwîst e mijar bibe mijareke civakî lê me proseyên ji hev cuda tevlî hev kirin. Şaştiya herî mezin jî ev bû. en büyük yanlışlık buydu. Mijara ji nû ve destpêkirina proseya aştî û çareseriyê gelek caral Tirkiye Bakurê Kurdistanê dibe rojev. Lê herî dawî hevserokê HDP Mîta Sancar jî di roja aştiya cîhanî de ragihand ku ev êdî hêvî nakin careke din proseyeke weke ya salên 2013 û 2015 were rojevê. Li gorî beşek partiyên opozisyonê li Tirkiye Bakurê Kurdistanê astengiya herî mezin li pêşiya aştiyê tifaqa di navbera AK Parti û MHP de ye. Ku ew tifaqa gelek caran ne tenê opozisyonê heman demê hindek kesên ku bi xwe endamên AK Partiyê jî dilgiran dike. Şewket Erkî, Rûda, Ankara.